103 sal berê di 24 ê Tîrmeha 1923an de li Lozanê parçebûna Kurdistanê li ser maseyê ye. Dema ku Peymana Lozanê hat îmzekirin, nexşeya nû ya Rojhilata Navîn li ser tunehesibandina neteweya Kurd hat avakirin. Peymana Lozanê tenê sînorên dewletan diyar nekir. Rasterast Kurdan ber bi parçebûnê ve bir. Ev parçebûn jî Tirkiye, Iraq, Sûriye û Îranê bir ber bi bêîstiqrarî û krîzên kûr û şer û pêvçûnên mezin ve. Beriya Lozanê di Peymana Sevrê ya dehê Tebaxa 1920an de di madeyên 62, 63 û 64an de ji bo Kurdan mafê xweseriyê û piştre jî mafê serxwebûnê hatibû nivîsandin. Lê belê di muzakereyên Lozanê de berjewendiyên emperyalîst ên dewletên rojavayî û polîtîkaya pragmatîk a Enqereyê bûn yek. Ji aliyekê ve şandeya Enqereyê ya bi serokatiya Îsmet Înönü di civînên Lozanê de li hember dewletên Ewropayê bi berdewamî digot, Em ne tenê nûnertiya Tirkan dikin. Em nûnertiya Tirk û Kurdan dikin ku ev pêkhate xwediyên eslî yên vê xakê ne. Ji aliyê din ve jî dewletên mîna Brîtanya ji bo ewleyiya sînorên nû yên petrolê, Musul-Kerkûk, û parastina berjewendiyên xwe yên mêtinger bi dilxweşî ev nîşandana nûnertiya hevpar pejirandin. Bi vê lihevkirina dualî, mafên Kurdan ên di Sevrê de bûn qurbana bazar û berjewendiyan. Piştî ku peyman hat îmzekirin jî dewletên rojavayî berjewendiyên xwe yên bazirganî û dîplomatîk parastin û dewleta nû hatî avakirin. Tirkiye jî hemû sozên nûnertiya hevpar piştguh kirin. Li şûna wê sîstemeke hişk a yekparêz û navendparêz ava kirin. Yek ji xalên herî krîtîk ên Peymana Lozanê beşa parastina kêmneteweyan, maddeyên 37, 45 bû. Di dîplomasiya Ewropayê ya wê demê de têgeha kêmnetewe ne li ser bingeha etnîkî, li ser bingeha olî hatibû çêkirin. Enqereyê ev yek wekî derfeteke hiqûqî bi kar anî. Tenê civakên ecnebî mîna Ermenî, Rûm û Cihûyan wekî kêmnetewe dihatin hesibandin. Ji ber ku Kurd misilman bûn neketin nav vê statuya parastinê û wekî hêmana eslî hatin binavkirin. Lê ev binavkirin ne ji bo danîna mafan, ji bo bêstatûhiştina Kurdan hat bikaranîn. Tevî ku di maddeya 39an a Lozanê de dihat gotin ku tu welatiyê Tirkiyê divê di warê bikaranîna zimanê xwe de neyê astengkirin, ev madde tu carî neket meriyetê. Piştî Makeqanûna 1924an zimanê Kurdî di hemû qadên giştî, perwerde û dadgehan de hat qedexekirin û polîtîkayên asîmîlasyonê bûn bingeha sîstem û hiqûqa nû. Peymana Lozanê ji bo dewleta Tirkiyê bû zemînek ku sîstema xwe ya yekparêz li ser ava bikin. Dewleta Tirkiyeyê berjewendiyên jeopolîtîk ên hêzên rojavayî bi kar anî, sozên nûnertiya hevpar ên ku dabûn Kurdan bi temamî binpê kirin û mîraseke giran a înkarê ji vê yekê afirand. Ev sîstema ku li ser navendparêziyê hat sazkirin, di makeqanûnên 1924, 1961 û 1982an de ket meriyetê. Dewletê bi rêya makeqanûna 1924an zimanê kurdî di qada giştî de qedexe kir. Polîtîkaya asîmîlasyonê kir stratejiya fermî bi ya 1961ê re daxwazên nasnameyî mîna gef û xetere dît û bi ya 1982an jî ev zext û zordarî gihand lûtkeyê. Vê siyaseta sedsalî ya dewletê ku cudahiyên civakî mîna dijmin didît, Tirkiye xist nava xeleka pevçûn û şeran. Siyaseta sed sal berê ya li Lozanê pevçûn û bêîstîqrarî belavî çar dewletan kir. Dabeşkirina herêmê û siyasetên înkarê yên li Amed, Hewlêr, Qamişlo û Mihabadê nîşan dan ku krîza Kurdan ne meseleyeke navxweyî ya yek dewletî ye. Di heman demê de hîmê îstîqrara herêmî bi xwe ye.